C. Wezîfeyên polîtîk. Têgîna polîtîkayê jî weke têgîna exlaqê peyvek e ku herî zêde tevlîhevî û germoleya têgînî li ser tê kirin. Maneya wê ya gotinê gelekî besît û hêsan e. Bi koka xwe ji Yunaniya kevn tê. Eger em bêjin tê maneya hunerê rêveberina bajêr wê were fêmkirin. Lê bi maneya gotina gera li heqîqetê rêbazek e ku gelekî kêm e û mirov li nîvê rê dihêle. Bi awayekî giştî têgînên di derbarê xwezaya civakî de gelekî şîlo û nediyar in. Dikarin îşaret bi rastiyê bikin lê bi anîna cem hev nikarin rastiyê pêk bînin. Divê hinekî jî mirov ji têgînan wêdetir li rastiyê bigere. Mixabin dîsa ev kar jî bi saya têgînan pêkan e. Hingê bi tenê hêza şîroveyê di dest de dimîne. Mirov maneya polîtîkayê bi xwe weke hunerê azadiyê diyar bike, dikare mabestê baştir îfade bike. Azadî bi xwe nêzîkbûna heqîqetê bi bîra mirov dixe. Bêguman wexta ku em têgînên polîtîka azadî û heqîqetê bi kar bînin, dîsa yekeya bingehîn a lêkolîna me civaka exlaqî û polîtîk e. Ya rastî ez xwe dim alî ji ravekirinên ferdî yan jî ravekirinên din ên yekeya sereke yên mesafeyê dixin navbera xwe û ya civakî. Dema ez li têgînên mitinkarî, pevçûn û şer ên hema hema bi navê polîtîkayê re wek hev bûne difikirim, fikarên min zêdetir dibin. Ya reşbîniya mirov zêdetir dike, polîtîka û polîs jî wek hev têne hesibandin. Di mijareke bi îda ya mîna wezîfeya polîtîk de bi awayekî serketî gavavêtin weke xuya dike hêsan nîne. Ji gavneavêtin û xwelêranekişandinê ya çêtir ew e mirov bi ceribandineke dilnizmî rabe Qe nebe ji bo pêşdebirina guftugo, lêkolîn û lêgerînê baştir e. Ez yeqîn dikim ku divê berê pêşî ez hinek karên weke polîtîka nahesibînim diyar bikim. Ya pêşî divê mirov baş fêm bike ku karûbarên dewletê karên polîtîk nînin, karên îdarî ne. Bi xwesipartina dewletê polîtîka nayê meşandin, îdare tê kirin. Ya duduyan, karûbarên berjewendiyên heyatî yên civakê eleqedar nekin, polîtîkaya bingehîn pêk naynin. Asta wan weke ya karê din ên rûtîn e ku saziyên din yên civakî wan pêk tînin. Ya sisiyan, karûbarên bi azadî, wekhevî û demokratiyê re pêwendîdar nebin, bi awayekî bingehîn têkiliya xwe bi polîtîkayê re nînin. Berevaciyê van karan jî ji binî ve polîtîkaya eleqedar dikin. Berjewendiyên heyatî yên civakê ev in, debar, ewlekarî, jîndarî, demokrasî, wekhevî û azadiyên dewlet û desthilatdarî wan asteng dikin. Çawa ku tê dîtin, karûbarên polîtîk bi karûbarên dewletê re heman tişt nînin, heta bi hev re nakok in. Di vê rewşê de dewlet çiqasî mezin û berfireh bibe, polîtîka jî wê ewqasî teng û sist bibe. Dewlet rêzik û qaîde ne, polîtîka jî afirênerî ye. Dewleta heyî bi rê ve dibe, polîtîka jî pêk tîne û bi rê ve dibe. Dewlet zenaet e, polîtîka jî huner e. Têkiliya desthilatdarî û polîtîkayê hê bêtir şîlo û nediyar e. Belkî jî desthilatdarî ji dewletê bêtir tê maneya înkara polîtîkayê. Desthilatdarî her tim ji dewletê gelekî zêdetir di nava civakê de bi cihbûyî ye. Ev jî nîşan dide ku di nava civakê de polîtîkameşandin çiqasî zehmet û çiqasî derfetên wê kêm in. Di encamê de têkiliyên polîtîka û desthilatdariyê timî tengezar û bi çalakî derbas dibin. Çareya me nîne divê em bi awayekî berbiçav nêzî mijarê bibin. Ji ber ku polîtîka heta pratîk nebe maneya xwe namîne. Me hewl da civaka exlaqî û polîtîk bi gelek mijarên têkildar re analîz bikin. Her çiqasî me gelekî hewl da em dubare nekin jî em dîsa mecbûr dibin. Civak çawa ku di exlaq de diyarde û xwezayek e, di polîtîkayê de bi heman rengî ye. Weke ku yeqîn tê kirin ne di çarçoveya xebatên dewleta fermî de, lê belê weke xwezaya civakî polîtîk e. Eger fonksiyona exlaq kirina herî baş a karên exlaqî be, fonksiyona polîtîkayê jî peydakirina karên herî baş e. Bala xwe bidinê, polîtîka hem naveroka xwe ya exlaqî heye hem jî jê zêdetir. Peydakirina karên baş hêsan nîne, ji ber ku ji bo peydakirina karên baş naskirineke baş divê, ango jê re zanîn û zanist, wekî din jî dîtin yanî lêkolîn û lêgerîn divê. Kengî têgîna başiyê jî li vê zêde dibe, hingê zanîna exlaqê jî ferz dibe. Çawa ku tê dîtin, polîtîka hunerekî gelekî zor û zehmet e. Xisûseke mirov pê dixapin ew e, bi têgînên hecmên wan mezin ên weke dewlet, împaratorî, xanedan, netewe, şîrket, çîn û her wekî din di zik hev de li polîtîkayê difikirin. Eger bi diyardeyên bi vî rengî û yên weke wan re di zik hev de mirov li polîtîkayê bifikire, dibe maneya wê kêm bike. Polîtîka rastî di tarîfa xwe de veşartiye. Ji bilî demokrasî, wekhevî û azadiyê tu koma têgînan nikare berjewendiyên heyatî yên civakê rave bike. Hingê mirov dikare bibêje, bi awayekî bingehîn polîtîka ew e di her şert û mercî de ji bo vî wesf an jî dewamkirina hebûna civaka exlaqî û polîtîk çalaktiya azadî, wekhevî û demokratîkbûnê ye. Dema em behsa civaka exlaqî û polîtîk dikin, em qala beriya dîrokê nakin. Em behsa xwezaya civakî ya dewamî pêk tê û heta hebûna wê bi dewamî nebe wê timî dewam bike dikin, em qala vê rewşa wê ya xwezayî ya wê dewam bike dikin. Her çiqasî were rizandin, pûçkirin û parçekirin jî civaka exlaqî û polîtîk wê her hebe. Heta xwezaya civakî hebe wê ew jî her hebe. Rola polîtîkayê jî ew e bêyî ku vê hebûnê bide rizîn, nehêle were parçekirin û pûçkirin, divê wê hê pêşde bibe û ji bo vê jî wê azad, wekhev û demokratîk bike. Her civaka exlaqî û polîtîk a bi vê rewşê rabe, ew civaka herî baş e, ev pêkanîna wê civakê ye ku mirov kiriye armanc. Ji bo naveroka têgînê baştir were fêmkirin divê em careke din serî li dîrokê bidin. Ji bo vî karî jî şaristanî wê dîsa têgîna me ya sereke be. Ne bi tenê ji ber ku desthilatdarî û dewletê digire nava xwe, di çarçoveya çînayetî û bajartiyê de jî tevnên çanda madî û îdeolojîk ên li ser civakê dewamî û zêde dibin, her ku xwe li civaka exlaqî û polîtîk dialînin, rola polîtîkayê kêm dibe. Dortengbûna li polîtîkayê tê wê maneyê ku azadî, wekhevî û demokratîkbûna civakî paşve dikeve yan jî înkarkirina wê bi xwe re tîne. Dîroka şaristaniyê bi bûyerên bi vî rengî tijî ye. Civaka di bin hakîmiyetê de çiqasî were kolekirin, servkirin û proleterkirin, hakîmiyet ber bi derve ve bi ser civakên azad, wekhev û demokratîk de wê biçe û pêvajoya mitingehkirin û zordestiyê bi vî awayî wê dewam bike. Qanûna kara herî zêde ya yekdestdarên sermaye û desthilatdariyê vê ferz dike. Di vê rewşê de polîtîka wê weke berxwedana yekên şaristaniya demokratîk manedar be. Ji ber ku bêyî berxwedanê ti gava azadî, wekhevî û demokratîkbûnê wê neyê biserxistin, pêşî li rezîm, parçebûn û pûçbûna asta exlaqî û polîtîk neyê girtin, mitîngehkirinê neyê astengkirin, li ber mitînkariya yekdestdariyan ti kesê nikaribe bisekine. Ji ber vê rola di dîrokê de pê rabûye, polîtîka weke hunerê azadiyê tê terîfkirin. Her çîn, bajar, gel, qebîle, cemaeta dînî, qewm, neteweya nikaribe polîtîkayê bike yan jî nehiştin polîtîkayê bike, hêza wê ya gotin û îradeyê derba herî mezin xwariye. Li cihê ku îrade û gotina kolektîf a civakê nebe, bi tenê bêdengiya mirinê heye. Roma û Atînaya serdema antîk navê xwe ji hêza xwe ya polîtîk digirtin. Demokrasiya Atînayê û Romaya Komarê tevî kêmasiyan hemûyan jî eger îro hê bi heyranî têne bibîranîn, di vê de hêmana bingehîn polîtîka bajêr e ku bi mahareteke mezin hat meşandin. Atînayê bi polîtîka bajêr Împaratoriya Pers a dêwane ne tenê rawestand, her wiha têkçûna wê jî amade kir. Roma jî bi polîtîkayên xwe yên komarger karîbû bibe navenda dinyayê. Ji vê jî girîngtir, di pêşketina çanda Grek-Romen de polîtîkvaniya her du bajaran bi roleke diyarker rabû. Mînaka Babîlê hê balkêştir e. Belkî jî mirov dikare weke mînaka herî mezin û pêşî ya xweserî û serxwebûna bajêr pêşkêş bike. Ji bo nekeve bin serweriya hêzên dewlet û desthilatdariyên hê bihêztir ên dewrûberê, hostayî û mehareta hemû polîtîkaya xweserî û serxwebûnê pêşkêş kiriye. Ji Asûran heta bi Hîtîtan, ji Kasîtan heta bi Mîtaniyan, ji Persan heta bi Skender di demên xwe de li dijî tevahiya împaratoriyên navdar ên dîrokê bi van polîtîkayên xwe yên hostayane karîbû li ser piyan bimîne. Bi zanist, huner û îndustriya pêşdebir karîbû bibe navenda balkêşiyê ya şaristaniya herî dema dirêj a dema xwe. Bê guman di vê de para polîtîka başêr a dişopand û pêk dianî bi awayekî diyarker hebû. Eşkere ye ku di serê wan mînakên balkêş de tê, piştrast dike ku polîtîka azadî û afirînerî ye. Em di vê çarçoveyê de dikarin Kartaca û Palmîrayê ji van mînakan bihesibînin. Kartaca li dijî hegemonya Romayê demeke dirêj bi polîtîkaya berxwedanê li ser piyan ma û her wiha pêşketina xwe ya afirîner dewam kir. Kengî mîna Romayê xwe li eşqa împaratoriyê rakişand, hingê naçar bi bin ket. Ji ber ku împaratorbûn bi polîtîka berxwedanê re ters e. Heta înkara polîtîkayê ye. Encam têkçûneke trajîk e. Palmîra jî di pêvajoyeke bi heman rengî re derbas bû. Belkî jî li herêmê piştî Babîlê ya herî zêde mezin bû û demeke dirêj karîbû xweser û serbixwe bimîne, Palmîraya navdar e ku li çolê cennetek afirandibû. Kengî li dijî împaratoriyên Pers û Sasanî dev ji polîtîkayên tewazun û xweseriyê berda û xwest bi serê xwe bibe împaratorî, nikarîbû xwe ji encameke trajîk xilas bike. Berxwedana ji bo azadiyê diçe serketinê, ji bo desthilatdariyê jî diçe felaketê. Trajediya Palmîrayê yek ji wan mînakên balkêş e ku ev rastî pêşkêş kirine. Di serdema navîn de polîtîkayên bi heman rengî yên xwesertiya bajaran hê bi awayekî berfirehtir hatine meşandin. Mîna ku em bi cîhana stêrk a bajarên li dijî împaratoriyan li ber xwe din rû bi rû ne. Ji împaratoriyên îslamî heta bi împaratoriya Cengiz, ji împaratoriyên xiristiyan heta bi împaratoriyên Çînê bi sedan bajarî li ser navê polîtîkayên xweseriyê li ber împaratoriyan rabûn û wexta hewce kir di berdêla tinebûna xwe de li ber xwe dan. Mînaka dişibe Kartacaya kirin zevî, bajarê Otrare ê ku li dijî Cengizxan li ber xwe da, ew jî kirin zevî ango bi erdê re kirin yek. Ji bo bajarên Ewropayê yên hem li ber hêzên împaratoriyê rabûn hem jî li dijî navendgiriya dewletdariya netewe li ber xwe dan bi sedan mînak hene mirov bide. Nexasim baş tê zanîn ku bajarên Îtalya û Elmanya heta nîvê sedsala nozdemîn ji bo ku avahiyên xwe yên xweser biparêzin gelekî xurt li ber xwe dan. Ji van bajaran Venedîk û Amsterdam mînakên navdar in. Di sedsala nozdemîn de dewleta netewe li her deverê bi ser ket û ev bû derbeke mezin û li xweseriyên di dîrokê de bi hezarê salan dewam kiribû ket. Lê postmodernîte û xweseriyên bajaran ji nû ve zêde dibin. Polîtîkvaniya bajaran derdikeve pêş. Di dîrokê de li dijî hêzên şaristaniyê ne bi tenê polîtîkvaniya bajêr heye, belkî jî ji wan zêdetir qebîle, eşîr, cemaetên dînî, ekolên felsefî û her wekî din komên sereke û diyar ên civakî hene ku ji bo weke hêza polîtîka xweser bimînin bê hejmar berxwedan bi pêş xistine. Çîroka xweseriyê ya 3500 salî ya qebîleya Ibrî belkî jî mînaka herî navdar e. Di afirênerî û zêdedewlemendiya cihûyan a dîrokê û roja me ya îro de polîtîkaya xweseriyê ya qebîleya Ibrî bi roleke diyarker rabûye. Tevî ku Îslam veguherandin amûrê desthilatdarî û dînê împaratoriyê jî li beramberî vê berxwedanên gelekî mezin ên mezheban derketin holê. Mezhebên elewîtî û xarîcîtiyê polîtîkayên jiyana xweser a qebîle û eşîran nîşan din. Li dijî rêwresma hukimraniya sunnî û siltantiyê di binya her qewmî de bi awayekî belav mezhebên muxalif derdikevin û ev bi xwe encama polîtîkayên berxwedan û azadîxwaziya qebîle û eşîran e. Bi awayekî li dijî mitingeriya Îslama Sunnî tevgerên pêşî yên azadîxwazî û serxwebûnê ne. Di Xirîstiyantî û Mûsewîtiyê de hejmareke zêde mezhebên berxwedanê yên bi heman rengî hene. Seranserê serdema navîn bi têkoşînên cemaetên dînî û qebîleyî yên xwecihî û bajarê yên ji bo polîtîkayên xweserî û azadiyê tijî derbas bûye. Jiyana keşîşxaneyan û berxwedana nîv bi dizî ya 300 salî ya cemaetên pêşî yên Xirîstiyan di amadekirina şaristaniya hemdem de bi roleke sereke rabûye. Polîtîkayên xweser ên ekolên felsefî yên serdema antîk a Yûnana di amadekirina zanistê de bi rola bingehîn rabûye. Netewe û gelên karîbûne bigihîjin heta roja me ya îro, vê rastiyê herî zêde deyndarê pêşiyên xwe yên qebîle û eşîran in ku bi hezarê salan li serê çiyan û nava çolan li ber xwe dane. Tevgerên rizgariya neteweyî yên serdema hemdem dewama vê rêûresmê ne. Her çiqasî weke dewleta serbixwe ji rê hatibin derxistin jî, armanca ku hemû li pey dibeziyan serxwebûna polîtîk bû. Lîberalîzmê serxwebûna polîtîk veguheran serxwebûna sexte ya dewleta netewe û her çiqasî bi vî awayî ew ji fonksiyona wê ya rastî dûr kiribe jî dîsa jî maneya wê ew e ku rêûresma berxwedaneke gelekî girîng a polîtîk dewam dike. Di dîrokê de polîtîkayên xwecihî û herêmî her hebûn û di dewamkirina hebûna civaka exlaqî û polîtîk de bi roleke girîng rabûn. Di serî de deverên çol, daristan û çiya li cografyayeke berfireh a ser rûyê erdê, netewe û gelên weke civakên qebîle, eşîr, gund û bajar dijîn, bi polîtîkayên xweser û serbixwe timî li dijî hêzên saristaniyê li ber xwe dane. Ji ber vê sedemê em dibêjin rêwresma konfederala demokratîk di dîrokê de giraniya xwe heye. Em dibêjin di tevahiya dîroka şaristaniyê de meyla serdest serîtewandin nîne, berxwedan e. Eger wisa nebûya dinyayê bibûya Misra Fîrewnan. Eger em nizanibin ku tu navçe û herêma mirov nemaye ku tê de berxwedan û polîtîka çênebûye, em ê nikaribin dîrokê bi awayekî rast şîrove bikin. Eger gelên Emerîkaya Latîn, Efrîka û Asya hîn jî bi reng û çandên xwe hemûyan li ber xwe din, ev tê wê manê ku dîroka wan jî wisa ye, ji ber ku dîrok niha ye. Mirovahiyê di dîrokê de ne bi tenê di asta civak û herêmên cografî de berxwedana polîtîk kiriye û bi vî rengî hebûna xwe û anora xwe parastiye, wê di heman demê de di asta ferdî de jî kesayetên polîtîk ên li ber xwe dane û têkoşiyane dîtine ku carnan bi qasî neteweyekê giraniya wan hebû. Dîrok bi van mînakan tijî ye. Mirovên weke ferd ên bi qasî ku neyên jimartin, ji Buda heta Sokrates, ji Zerdeşt heta Konfuçyus û heta pêxemberan hemûyan ku ji Hezretî Adem dest pê dikin heta Nuh û Eyûb û ji Brahîm heta Mûsa, Îsa û Muhemed bi xelekên sereke dewam dikin, hejmara wan di pirtûka pîroz de ji 120 hezarî zêdetir tê nivîsîn. Her wisa ji xwedawend Înnanayê heta Hezretî Eyşeyê, ji Zennûbeyê heta Haypîtayê, ji Kîbeleyê heta Meryem û ji jinên cadû heta Zeyneb û Roza, dîsa ji Bruno heta Erasmus, karîbûna berdêla wê mirin be jî li ber xwe bidin ji bo ku karibin azad, bi rûmet û anor bimînin. Civak eger di roja me ya îro de hê jî bi awayekî exlaqî û polîtîk dewam dike, bi her halî gelek nirxan deyndarê van ferd û kesan e. Naxwe wê cudahiya civakê ji keriyên koleyan nemana. Di roja me ya îro de şîrovekirina polîtîkayê bê guman hê bêtir girîng e. Lê dîsa jî divê mirov diyar bike ku di roja me ya îro de jî dîrok bi giranî hebûna xwe dewam dike, heta mirov vê diyar neke nikare polîtîkayê şîrove bike. Di warê dortengkirina li polîtîkayê de ya şaristaniyê carekê kiriye, modernîteya kapîtalîst hezar carî kiriye û hê jî dike. Em jî bi israr vê kirina wê misêwa diyar dikin. Ez dixwazim analîza me ya derbarê dewleta netewe de bi bîr bixim, min di wir de gotibû, civaka modern bi tenê ji jor ve di bin serweriya dewletê de nîne, bi tevahî çaviyên wê yên jiyanê ji aliyê amûrên desthilatdariyê ve hatine dagirkirin, mêtingehkirin û ketine bin bandorê. Girîng e ku mirov serwext bibe, civaka di asta global de bi vê rastiyê dor lê hatiye girtin, fetihkirin û mitingehkirin. Ez tenê qîma xwe pê tînim ku bi bîr bixim hegemonya çanda madî û îdeolojîk çawa tevna xwe berfireh û belav dike. Ev rewşeke nû ye. Em navê wê çi hegemonya super a global, çi împaratorî, çi jî nîzama neteweyên yekbûyî deynin, cewherê mijarê bi xwe naguhere. Her wiha me gotibû sermayeya fînansê mohra xwe li hegemonya global daye û me destnîşan kiribû ku di heman demê de krîza avahî û sîstemîk heye û her diçe dewamî dibe. Dema em dipirsin ka di van şert û mercan de ji ber civaka exlaqî û polîtîk çi ma, divê em polîtîkayê bixin ber lêpirsînê ka di wê hêzê de bû ku bi çi rolekê rabe yan na. Em dibînin ku tabloya heyî gelek caran rê li neyînîtiyê û bêhêvîbûnê vedike. Ha tam di vê nuqteyê de bi ber bêhêvîbûn û neyînîbûnê ketin ne tenê li cih nîne, di heman demê de bêmane ye û mirov dikare vê ji jêpirsîna hûrûkûr a polîtîka rewşê fêm bike. Çawa ku têra xwe tê zanîn, nuqteyên mînîmûm û maksîmûm ên trend, ekol û astên pêlan hene. Bi tevahî nîşane din xuya kirin ku rewşa heyî ya desthilatdariya şaristanî û modernîteyê ji zû ve ji maksîmûmê derbasî serberjêrçûnê bûye. Desthilatdariya li civakê belav bûye, mîna pêleke giraniya xwe ji dest dayî hêza xwe ji dest dide. Çawa ku kevirekî mezin ji serê gir bigindire û li jêr parçe bi giraniya xwe namîne, desthilatdariya heta bi çaviyên civakê ketî û parçebûyî jî ji giraniya wê tiştek namîne. Mirov dikare maneya sosyolojîka vê rastiyê çareser bike. Desthilatdarî çi qasî li ferd û yekeyên civakê belav bibe, ew qasî li berxwedana ferd û yekeyan rast tê. Desthilatdarî li her ferd û yekeya lê belav dibe, rê li berxwedanê vedike. Ji ber ku wexta bi zordestî, mêtinkarî û îşkenceyê barkirî xwe li ser her ferd û yekeyê ferz dike, eger rê li berxwedanê venebe, ev yek li gorî meş û herikîna gerdûnî ya xwezayê nîne. Rastiya desthilatdariya modern ji hema yek çaxê dîrokê yê rastiya desthilatdariyê rastiya desthilatdariya serdemeke dîrokî gelekî cuda bûye. Kapîtalîzm weke yekdestdariya sermayeyê tevna xwe ya li ser ekonomiya dinyayê hemû di asta kara herî zêde de temam kiriye, quncikeke bi tenê ya lê belav nebûbe nehiştiye. Her wiha eger em krîza ekolojîk jî li vê zêde bikin, bi kûrahî malbat û klaneke bi tenê ya xwe negihandibiyê nehiştiye. Encamên qanûnên kapîtalîst ên endustriyalîzmê hilweşîna di avayiya hundir û derve ya civakê de kirî, gihandine asta felaketê. Dewleta netewe weke hêza xwedayî ya herî bihêz welatiyekî bi tenê nehiştiye neçizirîbe navê û hegemonya li ser çênekiribe. Di dîrokê de demeke din a bi vî rengî nîne. Anthony Giddens wexta dibêje wek hevê wê nîne bêhemta ye, di vê nuqteyê de mafdar e. Li hemberî vê rastiya desthilatdariyê, weke qutbê dijber di dîrokê de bi qasî ku bi ti demê re mirov nikaribe bide ber hev, polîtîka neçarî cudabûnê ye. Li gorî ku em ne di dema berî û piştî şaristaniyê de ne, Avabûna polîtîkayê ya xweserî modernîteyê jî naçar e rengekî cuda bigire. Eger em bi kurtî formule bikin, li gorî ku tevna desthilatdariyê li her deverê heye, polîtîka jî naçar e li her deverê hebe. Li gorî desthilatdarî xwe dispêre her yeke û ferdê civakî, polîtîka jî divê xwe bispêre her yeke û ferdî. Desthilatdariyê li ser tevahiya civakê tevna xwe vedaye, lewma mirov dikare fêm bike ku divê polîtîka jî tevna xwe hem li ser tevahiya civakê vede hem jî berfireh deyne. Eşkere ye ku bi avahiya rêxistinên berê bersiva vê nayê dayîn. Jixwe modelên rêxistiniyê yên berê navend dewlet bûn. Beriya her tiştî divê polîtîka li dijî desthilatdariyê weke berxwedanê dest pê bike. Li gorî ku desthilatdarî armanca xwe fetihkirin û mitingehkirina her yeke û ferdê civakî ye, polîtîka jî hewl dide her yeke û ferdê xwe dispêriyê azad bike û bi dest bixe. Li gorî ku her têkiliya yekeyî û ferdî desthilatdarî ye, dijberê wê jî polîtîk e. Li gorî ku desthilatdarî rê li ber îdeolojiya lîberal, îndustriyalîzm, kapîtalîzm û dewleta netewe vedike, polîtîka jî divê îdeolojiya azadiyê, eko-îndustrî, civaka komunî û konfederalîzma demokratîk çêke û ava bike. Li gorî ku desthilatdarî di her asta yeke, ferd, gund, bajar, xwecihî, herêmî, neteweyî, parzemînî û global de xwe bi rêxistinî dike, polîtîka jî divê Di her asta ferdî, yekeyî, bajarî, xwecihî, herêmî, neteweyî, parzemînî û global de xwe bi rêxistin bike. Li gorî ku desthilatdarî di van astan hemûyan de propaganda û her cure şêweyê çalakiyê ferz dike, polîtîka jî li beramberî van hemûyan divê propaganda û şêweyên çalakiyê ferz bike. Ev rastiya desthilatdariyê ya modernîteyê ku me hewl da bi xetên sereke terîf bikin, heta rast neyê naskirin em li ser ti wezîfeya polîtîk rast nikarin bixebitin. Em ezmûna Sovyetê heta qonaxên berê yên sosyalîzma pêkhatî bînin bîra xwe. Li dijî kapîtalîzmê sendîkalîzma karkeran, li dijî îndustriyalîzmê îndustriyalîzma hê bêtir pêşketî, li dijî dewleta neteweyî ya navendî dewletdariya neteweyî ya navendî ya hê bêtir pêşketî. Bi kurtî li dijî desthilatdariyê desthilatdarî, li dijî agir agir, li dijî dîktatoriyê dîktatorî, li dijî kapîtalîzma taybet kapîtalîzma dewletê. Ev çend amûrên desthilatdariyê yên dêwane yên mirovatî nikaribe ji binî rabe, kir ku ji hundir ve hilweşîn dest pê bike. Sosyalîzma pêkhatî ya bû mezhebê kapîtalîzmê bi vê rê bi tenê li dijî desthilatdariya polîtîka nekir, li dijî polîtîkayê jî desthilatdarî pêk anî. Ji bo dîtina vê têrê dike ku mirov bi tenê dîroka partiyan bixwîne. Mezheba Sosyal Demokrat bi reformekirinê desthilatdarî hê bêtir mayînde kir û ji bo dîtina vê jî têrê dike ku mirov mînakên Ewropa yên dîrokên partiyan bixwîne. Mezheba Tevgerên Rizgariya Neteweyî jî yekser bû dewleta netewe û di belavbûna kapîtalîzmê li dinyayê de bi roleke sereke rabû. Li derveyî van sê mezheban min dijberên din ên sîstemê şîrove kiribûn. Kêmasî û şaşiyên wan ên herî mezin ew bûn, yan li dijî desthilatdariyê xwe bi parçekî desthilatdariyê girtin, yan bi tevahî li beramberî desthilatdariyê meydan vala hiştin, yan jî bi rêxistinên civaka sivîl xwe mijûl kirine. Ji yên me behsa wan kirî ji yekê ji wan jî nehatiye li desthilatdariyê bi awayekî sîstematîk serwext bibe û weke polîtîka alternatîfê wê biafirîne û pêdiviya vê jî his nekiriye. Polîtîka di her astê de ji taşeronên desthilatdariyê re hiştine û haya wan ji wan nîne ku ji duaya pêk nayê re amîn gotine. Ji vir û pê ve ya dimîne hewardanîn û xeberdana ji krîza kapîtalîzm û globalîzmê ye. Ev jî eşkere ye ku ji ti derdî re ne derman e û wê nebe derman. Zimanê modernîteya demokratîk polîtîk e. Tevahiya avabûna xwe ya sîstematîk bi hunerê polîtîk dihûne û ava dike. Zanistên bingehîn naveroka xwe bi civaka exlaqî û polîtîk re ne desthilatdariyê, polîtîkayê tîne bîra mirov. Rastiya civaka exlaqî û polîtîk di roja me ya îro de, ango pirsgirêka wê ya pêştir ji azadî, wekhevî û demokrasiyê wêdetir hebûnî ye. Ji ber ku hebûna wê di tehlûkeyê de ye. Êrîşên modernîte yên ji gelek aliyan ve beriya her tiştî li ser wê parastina hebûna xwe ferz dike. Bersiva modernîteya demokratîk li beramberî van êrîşan di çarçoveya xweparastinê de berxwedan e. Civak neyê parastin polîtîka nayê kirin. Ez dubare destnîşan dikim ku civak tek e, ew jî civaka exlaqî û polîtîk e. Pirsgirêk beriya her tiştî ew e, civaka şaristaniyê têra xwe rizandiye, desthilatdarî û dewletê ew kirine mêtingeh û dagir kirine, di şert û mercên pêşketîtir yên modernîteyê de ji nû ve ava kirine. Tevî xweparastinê, siyaseta demokratîk polîtîkvaniya demê bi xwe ye. Siyaseta demokratîk civaka exlaqî û polîtîk pêşde dibe, bi xweparastinê jî ji êrîşên desthilatdariyê yên li ser avayiya hebûn, azadî, wekhevî û demokratîkbûna wê diparêze. Em ne behsa cureyekî şerê nû yê rizgariya neteweyî ne jî şerê civakî dikin. Em li ser bingehê cudatiyan behsa parastina nasname, azadî, wekhevî û demokratîkbûnê dikin. Eger êrîş nebin hewcedarî bi parastinê jî namîne. Hêzên dijberî şaristaniyê di dîrokê de meyla wan a sereke ya şêweyê jiyana polîtîk konfederal e. Tevahiya yekeyên civakî pevgirêdana bi tayên siz bi tenê bi şertê ji xweseriya wan re rêz were nîşandan wê qebûl bikin. Ji hêzên dewletdar û desthilatdariyê yên şaristaniyê re jî bi tenê bi vî şertî razî dibin. Şertên tê de razîbûn nebe, rewşa şer a misêwa ye. Dema riza hebe jî ya pêk tê aştî ye. Prensîba rêveberiya civakî ya karibe bersivê bide tevahiya avahiya dewleta netewe û diyardeya desthilatdariyê ya civaka serdema modern hemû zevt kiriye, polîtîka û konfederalîzma demokratîk e. Polîtîka weke siyaseta demokratîk tê îcrakirin, yekeyên civakî hemû jî weke hêzeke federe wê tevlî pêvajoya konfederal bibin. Ev sîstem dinyayeke nû ya polîtîk e. Şaristanî û modernîteyê timî bi fermanê îdare dikin. Şaristaniya demokratîk û modernîte jî bi lihevkirin, guftûgo û polîtîkaya bi rastî rêve dibin. Rastiyên dîrokê û roja me ya îro çiqasî bêne berevacîkirin û sergirtin, bûyerên civakî yên esasî bi pêşengiya hunerê polîtîkayê pêk hatine. Kapîtalîzm ê di şertên krîzê yên global de hewl bide desthilatdariya xwe li ser bingehê ji nû ve avakirina dewleta netewe biparêze, bi tevayî hêzên modernîteya demokratîk jî divê sîstema konfederal a demokratîk a armanca wê bergirî û pêşdebirina civaka exlaqî û polîtîk e, pêş de bin û bi vî awayî bersivê bidin krîzê ku ev wezîfeya wan a bingehîn e. Li ber rohniya van ravekirinan em dikarin prensîbên giştî yên derbarê wezîfeyên polîtîk ên hêzên modernîteya demokratîk de bi kurtasî li dora xisûsên li jêr pêşkêş bikin. Yek. Xwezeya civakî bi awayekî bingehîn hebûn û pêkhatineke exlaqî û polîtîk e. Civak heta hebûna xwe dewam bikin, wesfê wan ên exlaqî û polîtîk jî wê dewam bikin. Civakên wesfên xwe yên exlaqî û polîtîk ji dest bidin, mehkûmê ji hev belavbûn, rizîn û tunebûnê ne. Du du. Eger mirov civakan li ser xeteke rast weke civakên destpêk, koledar, feodal, kapîtalîst û sosyalîst pêş dikevin tesewur bike, ev yekê xizmetê ji serwextkirina mirov li heqîqetên wan neke, zêdetir wê wan berevacî bike û ser wan bigire. Daxuyanî û ravekirinên bi vî rengî propaganda barkirîne. Rengê exlaqî û polîtîk karakterê bingehîn ê civakan e, mirov li gorî pileya hebûna van civakan bi wesif bike ya herî rast e. Hem wesfên çîn û dewletê hem jî astên pêşketinê yên îndustriyel û cotkariyê diyardeyên demî ne ku di wê astê de nînin karakterê civakê diyar bikin. Sisê. Pirsgirêka civakî bi mêtinkarî û tehekuma desthilatdariyê ve girêdayî derdikeve holê. Desthilatdarî û mêtinkarî çi qasî pêş bikevin pirsgirêkên civakî jî ew qasî pêş dikevin. Dewletên bingeha xwe çînî ne û weke amûrê çareseriyê têne ferzkirin, tevî kapasîteya xwe ya çareseriyê ya bi sînor bi awayekî bingehîn vediguherin çavkaniyeke nû ya pirsgirêkan. Çar. Polîtîka ne bi tenê di çareserkirina pirsgirêkên civakî de, di diyarkirina tevahiya berjewendiyên heyatî de, di bergirî û dewamkirina wan de amûrê bingehîn ê çareseriya civakî ye. Ji bo bergiriya civakê pêdivî bi xweparastinê heye û ev xweparastin weke hêza eskerî dewama polîtîkayê ye. 5. Şaristaniyan tevahiya dîrokê her ku hewl da civakê bi îdareya dewletê rêve bin, fonksiyona polîtîkayê di nava civakê de teng bû. Heta hebûna wan dewam bike, civak bi berxwedanê bersivê din vê dorlêtengkirinê. Dîrok di bin van du hêmanên sereke de ne tam îdareya şaristaniyê ye ne jî tam rêveberiya polîtîka demokratîk e. Şerên di dîrokê de ji karakterê nakok ê van her du hêmanên bingehîn pêk tên. 6. Di dîrokê de demên aştiyê heke hêzên şaristaniyê û hêzên demokratîk hev du nas bikin, ji nasname û berjewendiyên hev re rêz bigirin pêk tên. Şer û agirbestên di rêya desthilatdariyê de têkiliya xwe bi aştiyê re nînin. Heft. Di dema modernîteya kapîtalîst de desthilatdarî ji hundir û derve dor li tevahiya civakê digire û bi awayekî vediguhere mitingeriya hundir. Desthilatdarî weke forma bingehîn a dewletê, dewleta netewe, timî bi civakê re di nava rewşeke şer de ne. Polîtîka berxwedanê çavkaniya xwe ji vê rastiyê digire. 8. Ev rewşa şerê topyekûn a modernîteya kapîtalîst li dijî civakê, alternatîfa modernîteya demokratîk zêdetir lezgîn û mecbûrî dike. Modernîteya demokratîk weke hebûna hêzên şaristaniya demokratîk di roja me ya îro de, ne bîranîneke serdema zêrîn a rabihuriyê ye, ne jî utopyayeke derbarê paşerojê de ye. Helwest û hebûna tevahî ferd û yekeyên civaka berjewendî û hebûnê wan bi sîstema kapîtalîst re nakok in. 9. Têkoşîna 200 salên dawî ya hêzên dijberê sîstemê yan ji ber perspektîfa desthilatdariyê ya hildigirtin an jî bi sedema qada polîtîk vala hiştin bi ser neketin û bê çareserî man. Tevî ku mîrateyeke bi nirx hiştine jî bi avayî û zîhniyetên berê ne dikarin li dijî modernîteyê bi xwe ne jî li dijî krîza sîstemîk dikarin alternatîfekê pêk bînin. 10. Alternatîfbûn bi tenê bi pêşdebirina sîstema xwe li dijî sêlingên modernîteyê ango kapîtalîzm, îndustriyalîzm û dewleta netewe mumkun e. Mirov dikare civakparêziya demokratîk, eko-îndustrî û konfederalîzma demokratîk bi navê modernîteya demokratîk weke sîstema dijber pêşniyar bike. Dijberên sîstemê li ser mîrateya şaristaniya demokratîk bigihîjin hev şansê serketinê wê zêde bibe. 11. Konfederalîzma demokratîk şêweyê bingehîn ê polîtîkaya modernîteya demokratîk e û di xebatên jinûve avakirinê de roleke heyatî îfade dike. Dewleta netewe forma dewletê ya bingehîn e û ji amûrê çareseriyê yê modernîteya kapîtalîst wêdetir timî rê li pirsgirêkan vedike. Konfederalîzma demokratîk a şêweyê bingehîn ê polîtîka modernîteya demokratîk e, li dijî dewleta netewe alternatîf e û ji bo rêvekirina çareseriyê amûrê herî di cih de yê siyaseta demokratîk e. 12. Di civakên exlaqî û polîtîk de ku siyaseta demokratîk li ser kar e, azadî li ser bingehê cudatiyan bûyerên wekhevî û demokratîk bi rêya herî têkûz têne pêkanîn. Bi tenê bi hêza guftûgo, biryar û çalakiya civak bi hêza xwe ya zîhnî û wijdanê xwe bike, azadî wekhevî û demokrasî dikarin pêk bên. Bi ti hêza muhendîsiya civakî mumkun nîne mirov vê bike. 13. Modernîte bi destê dewleta netewe modela civaka tekreng a faşîst, homojen û monolîtîk dimeşîne. Ji ber vê pirsgirêkên etnîk, dînî, bajarî, xwecihî, herêmî û neteweyî rû didin. Konfederalîzma demokratîk weke amûrê bingehînê çareseriya van pirsgirêkan alternatîfa neteweyê demokratîk pêşkêş dike. Di neteweya demokratîk de mafê her etnîsîte û têgihîştina dînî, rastiyên bajar, xwecih, herêmî û neteweyî ye ku bi nasnameya xwe û avayiya xwe ya federeya demokratîk cih bigirin. 14. Li beramberî Neteweyên Yekbûyî alternatîfa Yekîtiya Global a Neteweyên Demokratîk, Konfederasyona Neteweyên Demokratîk a Dinyayê ye. Qadên mezin ên çandî û parçeyên parzemînî dikarin di astên jêr de konfederasyonên neteweyên demokratîk pêk bînin. Eger Yekîtiya Ewropayê di vî warî de hegemonîk tevnegere, mirov dikare wê weke gava pêşî bihesibîne. Gav avêtinên li dijî desthilatdariya hegemonîk a global û herêmî di vê çarçoveyê de mirov digire dest. 15. Hêzên şaristaniyê û hêzên demokratîk, çawa ku di dîrokê de gelek caran kirine, hêzên modernîteya kapîtalîst û hêzên modernîteya demokratîk jî dikarin hebûna hev, nasnameyên hev qebûl bikin û rêveberiyên hev nas bikin û li ser vî bingehî bi hev re di nava aştiyê de bijîn. Di vê çarçoveyê de û di bin van şertan de di nava hundir û derveyî sînorên dewleta netewe de pêkhatinên siyasî yên konfederal demokratîk bi pêkhatinên dewleta netewe re bi hev re di nava aştiyê de dikarin bijîn. Prensîbên di derbarê wezîfeyên qada polîtîk a modernîteya demokratîk de hatine tespîtkirin, mirov dikare kêm jî û dikare zêde jî bike. Ya girîng diyarkirina esasên naverok û pêkanînê ne. Ez yeqîn dikim ku bi vî awayî rêzkirineke prensîban bersiva armancê dide. Guftûgo û rastiyên azadiyê yên jiyanê wê encamê diyar bikin. Heman xusûs ji bo prensîbên min hewl da derbarê sê qadên bingehîn ên modernîteya demokratîk de tespît bikim jî di cih de ne. Ez divê bi girîngî diyar bikim ku xebatên jinûve avakirinê weke pêkanîn û prensîp çawa ku di şoreşa Fransayê de gelekî hatine guftûgokirin, ne projeyeke komarê ye, ne jî plana dewleta Sovyetîk a di şoreşa Rûsyayê de ye. Heta projeya civakî ya Medînê ya Hezretî Muhammed jî nîne. Xusûsa min gelekî hewl da rave bikim û fikara min a bi tenê ew e, analîza heqîqetê ya derbarê xwezaya civakî de û esasên pêkanîn û rêbazê derbarê çareseriya azadiya civakî de. Çawa ku di dîrokê de gelekî caran bûye, rê li ber xwexapandinên kûr û pê re di encamê de rê li gelek şaşiyan û sergirtinan veneke. Armanc bi xebatên jinûveavakirinê ew e, hêzên di çarçoveya berjewendiyên xwe de dijberên sîstemê ne û hêzên divê dijberê sîstemê bin, bêyî ku mîrateya xwe ya dîrokî înkar bikin, bi zanebûn an nezanî divê nekevin xefik û dahfikên lîberalîzmê li ser esasên pêkanîn û têgihîştina sîstematîk nêzîkî tevahiya ferd û yekeyên civakê bin, wan bi rêxistin bikin û wan bixin nava çalakiyê. Di navê de yên weke şoreşgeran bixebitin jî dikarin cih bigirin, yên li pey reformê diçin jî. Giş xebatên bi nirx in. Modernîteya kapîtalîst bi xwe dema herî bi krîz a sîstema şaristaniyê temsîl dike. Wekî din serdema hegemonîk a global a herî pêşketî ya sermayeya fînansê ye, dema avabûna sîstematîk e ya ku tê de krîz domdar dibe. Sîstem ji bo ji krîzê bi zirar û ziyanên sîstematîk dernekeve, rojane li pey gelek proje û pêkanînan e. Bi îdeolojiyeke pevekirî ya lîberal a gelekî berfireh tevdigere. Li pişta wê mîrateyeke mezin a dîrokî heye. Wekî din şebekeyên rêxistinî yên elektronîk kêlî bi kêlî bi kar tîne û ew derxistine asta herî jor. Kîjan taktîkan bixwaze dikare di kêliya dixwaze de pêk bîne. Heta weke amûrê rêveberiya stratejîk dikare dewleta netewe jî rexne bike û hewl bide xwe di gelek qadan de li jinûveavakirina wê rakişîne. Şîrket bi xwe ji hêzên dewleta netewe bihurîne. Saziyên civaka sivîl ê bûne rêxistinên mode çawa dixwaze welê rê dide ber wan. Di van şert û mercan de dijberên sîstemê ji bilî pêşdebirina têgihîştina xwe ya sîstemê û pêkanînên wê ti çareyeke wan a din nîne. Şoreşên Fransa û Rûsyayê bi temamî di çarçoveya modernîteya kapîtalîst de û li ser rêya armancê wê nebûn. Heta gelekî pê re di nava nakokiyê de bûn û bi îdaya sîstema nû radibûn. Yên awarte jî di navê de ji bo van îdayên xwe gelek pêkanînên demî derbas kirin. Lê di encamê de kapîtalîzmê karibû di demên kin û dirêj de van şoreşan di nava kirin û têgihiştinên xwe yên modern de bihelîne. Bêguman di serî de ya van şoreşên mezin mîna tevahiya mîrateya dîrokî wezîfeya pêşî ye ku mirov li mîrateya azadî, wekhevî û demokratîk a şoreşên hemdem xwedî derkeve. Lê eşkere ye ku divê mirov ji nuqteyên pê xapiyeye jî dersan bigire. Di vê xebatê de wê bê dîtin ku min giraniya xwe daye ser vê mijarê. Bêguman dersgirtina ji tecrûbe û ezmûnên pêkhatî ji bo rêxistin û kesên xwedî heman îdealan wezîfeyek e ku dest jê nabe. Krîz dewam bike yan jî neke, wezîfeyên bingehîn her tim li pêşiya me ne. Wezîfeyên entelektuel, exlaqî û polîtîk jî divê her tim bi cih bêne anîn. Cudatiyên demî bê guman wê di nêzîkatiyên cuda yên stratejîk û taktîk de xwe nîşan bidin. Lê wesfê bingehîn ên wezîfeyan naguhere. Ez yeqîn dikim ku xisûsên min di derbarê ravekirin û prensîbên wezîfeyên sê qadên wezîfeyan de diyarkirî gelekî girîng in. Ev di heman demê de rexne û xwerexnekirina min a li hemberî her sazî, kesayet, têkilî û bûyera jê berpirsyar im. Heta ku serdema me, heta şaristaniya me bi awayekî berfireh neyên analîzkirin û rexnekirin, haya min jê heye ku rexne û xwerexnekirinên ferdî wê nirxek xwe ya bihêz nebin. Li ser vî bingehî min hewl da nêzîk bibim. Ez naçar bimînim û pir dubare bikim jî divê ez careke din bibêjim, xebatên di derbarê wezîfeyên entelektuel, exlaqî û polîtîk de esas e ku di zik hev de bêne meşandin. Qadên xebatê çiqasî di nava xwe de serbixwe bixebitin jî berhemên derxin holê kengî qadekê xizmeta qada din temam kir di cih de ye. Ji aliyê entelektuel ve rohnîbûn nebe qada exlaqî nikare qencî û başiyê pêş de bibe û bivê nevê wê vê qadê li xirabiyê veke. Li zeman û mekanê exlaqê baş nebe, exlaqê xirab heye. Qada polîtîk rewşa pêkanîna rojane ya rohnîbûn û exlaqîbûnê îfade dike. Polîtîka di vê çarçoveyê de rastiya rojane pêkanîna rohnîbûn û exlaqbûnê ye, rohnîbûn û exlaqbûn bi xwe ye. Her wiha li devera polîtîka û exlaq nebe mirov nikare behsa rohnîbûnê ango bi awayekî cidî behsa hebûna xebatên entelektuelî bike. Entelektuelîzma têkiliya xwe bi exlaq û polîtîkayê re qut bûyî, mîna entelektueliya sermayê dikare tiştekî din be. Lê nabe ku ev weke wezîfeyeke entelektuelî were nirxandin. Ji ber ku ji bingehê exlaqî û polîtîk pê par e. Ji bo civaka exlaqî û polîtîk kengî wezîfeyên entelektuel, exlaqî û polîtîk di zik hev de hatin bicîhanîn, hingê azadî, wekhevî û demokratîkbûnê di asta herî jor de pêk bên. Ji ber vê sedemê pîvana serketinê ya hêzên dijberê sîstemê ew e, wezîfeyên di sê qadan de divê di zik hev de bicîh bînin.